Ew gurmî nehat. Li telefona da da neraştî. Min ji bavî bavî telefona xwe li mala hiştibû. Ji ecera hizirê telefona xwe li mala hiştibû. Xwe nebir. Min telefona xist xist neraştî. Min got Xwedê tiştek heye. Ez derketim aliyê Sînaa min got ez yar binerim bê Ehmed bavê xwe li wir e. Ez derketim hevalê wan hatin got wela tiştek nîne piçkî mecrûh in bi hevalê xwe re derketine. Min got na tiştek heye. Telefonê xwe venakin ille tiştek heye. Ez giriyam qîr dan û heme digirîn dey nakin. Dibê tişt nîne û giş zanibê yanî Ehmedê tune û miriyê. Ez derketim cim textora min got textor ka Ehmed? Got ya Ehmedê navê kunyayê min giş gotin. Got Ehmed Hisên e, Elî Hisên, Elaedîn Hisên min got yanî ka? Got tişt nîne wa di emeliya de ne. Wexta çav giriyê kişa dikem wilo cemidî manin. Amî ê nê mezin ê din derket giriya got bi Xwedê Ehmed mir. Got Ehmed mir her malê. Wexta got Ehmed mir min tişt ber xwe nedît ama nedîst ketim. Dî kurmênî hat seyarê de. Teyarê. Teyara bû sarûx bû. Lê da ez ji we eyne ketibûm ha. Na ez jî li ba wan me li derve ne em hemû li derve ne. Ez ji we eyne ketim. Ez gelkî êşa bûm, rovî ma roviyê min hemû qeta bû. Em got ê min got zê mirim meşheda xwe anî kêlîkê meyzand li Ehmed wî halî de meyzand min got Xwedê kurê min miriye. Min li aheng meyzand Bala xwe te dît li ber seyarê bûn ew jî min got Xwedê ew jî. Em neçûne me şerê kesî nekiriye û em ser erdê xwe ne û zarok in ne ê şer in jî kê. Xwedê Teala heqê wa ji war nehêlê. Xwedê mala wa bibê mîratê kesê ku bû sebebê Vê vê tevjîrê û heta ku ev zarokê ev berî tê herin. Ka çi zembê wa hebû, çi guneh kiribûn. Xwedê heqê wa zû nedereng bi heq bikê û topkê li vî dijminî xînê û wî dûrî me xînê û bes kezebê dayika bişewtê bes e.